وزیر برافانیا امریکا وزیر برافانیا تورکیا انجامدانا اپراسیونên leşkerî li dijî Daişê li Sûriye gotûbêj kirin. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniya Tirkiye ragihand ku Xelûsî Akar wezîrê berevaniya Tirkiye û Batrik Şanahan wezîrê berevaniya Amerîka çendîn mijarên henûkeyî û yên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve bi giştî gotûbêj kirin. û ji aliyê xwe ve Koşka Spiya Amerîkî ragihand ku her du wezîrên berevaniya Amerîka û Tirkiye civiyan û di civînê de rewşa Sûriyê gotûbêj dikin. Daxuyaniya Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku Akar û Şanahan rûbirûbûna rêxistina terorîstê ya Daişê li Sûriyê gotûbêj kirin. Herwiha Akar dilgiraniya xwe ji piştevaniya Amerîka ji hêzên qesedara daxuya kirin. Herwiha Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku Xelûsî Akar tekezî li ser helwêsta Tirkiye derbarê parastina sinûrên xwe kir û got ku berdewam Tirkiye wê kar ji bo parastina ewlehiya xwe ya navxweyî û sinûrî bike. û ji aliyê xwe ve daxuyaniya Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku Batrik Şanahan wezîrê berevaniya Amerîka tekezî li ser hemahengî û karê hevbeş bi Tirkiye re kir. Da ku hevpariya îstratêjî navbera Tirkiye û Amerîka de berdewam be û bi taybetî di nav NATO de. Herwiha daxuyaniyê daxuya kirin ku Şanahan bi giringî behsa karê hevbeşî Tirkiye û Amerîka li Efganistan, Kosovo û Iraqê kir û bi taybetî hemahengiya hêzên deryayî.